Em hêvîne cara bê piştî wê kongrî û Encûmena Niştimanî Kurdî bi ser keve û car dî milet vegere. Digotin berê em karê siyasî karê siyasî bi rastî me ti karê siyasî erdê nedîtiye. Karê eskerî hela wê dîn alîkî bes karê siyasî me tiştek nedî. Em hêvîne Encûmena Niştimanî Kurdî car dî vegere karekî xweşik. Bi rastî berî ana jina Kurd encûmenê di mezlûm bû ti derfet negîhayê. Em bi hêvî di vî kongirê ku nih bi dest pê bikin derfetê bidin jinê û ji bo jina Kurd jî hêjayê ku di vî encûmen de kar bike û bi rola xwe bilîze û kare rolek gelkî mezin bilîze bes lilesef ku encûmen heta ana tiştek nedayî me. Em bi hêvî ji bira wa de rola me jî winda nebe û kes te'dêl jinê neke. Bi hêvî me muesesatê xwe tef'îl bike, milet giş dû wî de yî. Hêviyê me di encûmenê de ino karê xwe pêk bînin û giştik yekî bi yekîtiyekî kar bikin û doza gelê Kurd ew deyn ser masê û li gelê Kurd binêrin ku hemû daxwazê wa û armancê wa pêk bînin dûrî berjewendiya ez ezî. Em dixwazin lorek xweşik di şer'a Kurdî de bilîze. Hizbetî batê nemîne. Çi kesê ehdafê hizbetê meşin ba dev jê berd û çavê milet giştik li vî kongiriyê. Şari û dinya alem çavê wan lê maye. Walla ez dixwazim ku pêş kevin, baş bin û ez dixwazim yekîtiya Kurditî û milet giş yek be.